Joe Bidenê temen 77 salî û rikberê Donald Trump ji bo hilbijartinên Serokatiya Amerîkayê di dirêjahiya kempeyna bangeşeya xwe de vê carê fokus li ser musulmanan bû. Ew jî piştî ku hejmarek ji kesatiyên musulman li Amerîkayê piştevaniya xwe ji bo wî nîşan dan. Biden Îslam bi yek ji ayînên mezin bi nav kir got, Hêvîxwaz e li qutabxaneyan zêdetir di derbarê ayînê Îslamê de bê xwendin. Ew ku ber bi hilbijardinan diçe, dixwaze serokê welat biguhere. Fermûdeyeke pêxemberê Îslamê silav li ser bin ji bo guhartinê weke nimûneya axaftinên xwe anî ku dibêje, Her kesek ji we tiştekî xirab bîne divê biguhere. Eger nikarî bila bi zimanê xwe biguhere eger ne bila bi dilê xwe biguhere ku eva lawaztirîn îman e. Biden ev fermûde weke nimûneyeke ciwan di derbarê ayînê Îslamê de bi nav kir. Di seredana Mustafa el-Kadimî Serokwezîrê Iraqê ji bo Tehranê du peyamên cidî bi wî hatine dayîn. A yekem, ji aliyê Elî Xamineyî Rêberê Bilind yê Komara Îslamiya Îranê ve ku jê re gotiye, Amerîkiyan Qasim Suleymanî ku mêvanê we bû li mala we bû kuştin. Bi zelalî jî dan îtîraf bi vê tawanê kirine lê bila bizanbin ku eva babeteke biçûk nîne bi piştrastî ve dê derbeyeke bi heman awayî li Amerîkiyan bideyn. A duwem jî peyama Elî Şemxanî, Sekreterê Encûmena Asayişa Niştîmaniya Îranê ku daye Kadimî jê re gotiye, Çaverê ne ku hikûmeta Iraqê bê navber rêgiriyê li berdewambûna çalakiyên hizbên Rojhilatê Kurdistanê bike ku di berjewendiya her du welatan ew hizbane wan dikin armanc. Demeke li sinûrên Azerbaycan û Ermînyayê şerê çend salî di navbera wan de serhildaye. Îlham Eliyêv Serokkomarê Azerbaycanê di programeke televîzyonî de amaje bi wê yekê kir ku Di gotara xwe ya dawî de di derbarê beşdarîkirin ya xelkê ji bo Supa de hefteyekê de 50,000 gencan weke xwebexş pêwendî bi Supa kirine. Berê xwe da Ermînya û got ku werin bila em bi tenê şer bikin, em bizanin encam çi dibin.